Li ser vê mijarê jî temaşevanên birêz me mîvandariya birêz Îsmaîl Reşîd, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye kiriye. Birêz Îsmaîl dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Kampa Holê ya ku li Rojavayê Kurdistanê ku bêhtir ji 50,000 endamên DAIŞ'ê yan jî malbatên DAIŞ'ê li xwe digire, çi metirsiyekê niha di vê dema di dema niha de li ser ewlehiya deverê bi giştî çêdike? Spas ji te re û ji temaşevanê AK. Spas bi te jî. Bi rastî ev doseya DAIŞ û û kampê ê girtiyê wê tê de ne, metirsî pir mezin e di rewşa deverê û nexasim wek kampa Holê ew kampa a ku me mezintirîn kamp û metirsîn kamp jî bi rastî wek wek di rapora xwe de we anî bombeyeke teqînere di ey deqê de yanî wê karîsetekê çêke. Ev ji vî alî dide. Alî din de em binerin kanî ev Ev kamp li ku ye? Li deverekê ye. Ew dever di bin kontrola Qesed de ye. Qesed ti rawaya wê a ne a siyasî û ne a yasayî tune ye. Ev doseya wilo gava ku dewletek hebe, dewletek mu'teref be, belkî dan û stendina xelkê û cîhanê bê re wê karibin bigihên çareserîkê. Bi rastî Hebûna malbatê DAIŞ di kampekê de, di deverekê de ew dever bi xwe ne aram e û em dibînin gelek halat çêdibin rojane gelek DAIŞ ji wê de direvin, derdikevin bi çiriyê. Ev bi rastî metirsî pir mezin li ser Rola Amerîka çi ye birêz Ismaîl? Ku ew devera ku tu behs dikî rast di bin destê Qesedê de lê Amerîka jî li wê derê heye. Bi rastî ev dosaya girêdayî bi çareseriya a Sûrî bi tevayî yanî heta anha em dibînin Amerîka va li deverê yî jî li li rojhelatê Feratê lê em dibînin ti çareserî ne di rewşa Sûrî de û ne a deverê de nehatî kirin. Ew heta anha wek dibêje ew ezmaya ew krîzaya îdare dibe heta aneka ti erênî di nav civaka navdewletî çênebûyî ser rewşa Sûrî bi giştî. Ve ev doseya DAIŞ'î heta niha ew jî ti erênî di nav van dewletê ê xwedî bandor di rewşa Sûrî de çê nebûyî heta vê deverê. Ev bi rastî metirsîk mezin e. Me ev ji kê tê xwestin berî hetişî? Berî hetişî ji van dewletê zilhêz dixwestin wek Emerîka. Wek Emerîka di deverê de yê Emerîka, Rûs bin civaka navdewletî bi giştî jê tê xwestin Gi zû çareserîkê ji vê krîza har bê danîn, nexasim îro zêdeyî 50,000 însan di vê kampê de me dî berî wê berî wê me dî bi zindana Hesekê çawa bû û di nav sivîla de bû û çixwase metirsî û Belê. Birêz Îsmaîl, pirsa ku herdem tê kirin, çima welatên cîhanî welatiyên xwe yên ku tevlî DAIŞ'ê bûne û niha li kampa Holê ne çima wernagirin? Wa ev jî pirseke pir girîng e. Bi rastî em dibînin dewletek wek Iraq ew dewlet ne aramiya wê û rewşa wê ne ne wek a Fransayê û Brîtanya û Amerîka em dibînin vayê heta niha zêdeyî 200 malbatê ê DAIŞ vegerandin li cem xwe. Ev hinkî girêda ew dibêjin ev dewletana ino tiştî girêdayî bi meselên yasayî û metirsî li ser ser rewşa wan dewleta çêdibe. Bi rastî ev ne cediyet e. Yanî wextê metirsî ser rewşa wan dewletana çêdibe ev dewletê bi hêz û bi aramî ve çawa ev metirsî çênebe di deverekê de ne di bin kontrola cîheteke rewa de ye û bil'eks ro bi ro em dibînin metirsî li wê deverê pir qeza me wek cê kampa Holê. Belê. Birêz Îsmaîl dema ku eger em vegerin daxuyaniya Antonio Guterres Emîdarê Giştî yê Netewên Yekgirtî dema ku vê daxuyaniyê dibêje û zengilê metirsiyê lê dide çi nameyekê dide û dide kîjan welatan? Bi rastî metirsîk mezin e yixim nexasim her dema ku ew gefê ê Tirkiya çêdibin ji vê devera Bakurê Sûriyê re ev devera me re em dibînin di wê gavê de. Ew cîheta a ku kontrol dike wek Qesedê ew jî di nama xwe digîne Emerîkana dibê gava ku ev gef çêbibin em jî nikarin ev kampê DAIŞ û em kontrol bikin. Her alîk bi ecenda ta dişixule. Di vê de metirsî pir mezin e. Guterres dixwaze wek namakê bigîne hin Guterres bi rastî Belkî dixwaze wek Neteweyê Yekbûyî lê kanî ew biryar li cem Neteweyê Yekbû heye ev pirs e. A din ci ev pirs yanî hela wê dimîne li cem civaka navdewletî û me dî gava ew muteqilînê ê Qaîdê wextê gil Efxanistan bû me dî tewafiqek dewlî çêbû ew birin Wî muteqilê Guantonamo û li wê dekê ew bi cî kirin û ew mehkeme kirin. Heta vê deqê bi rastî ti cediyet li cem mujtemeê Yanî divê divê sînaryoyek wiha li ser kampa Holê were bicîkirin, sînaryoya ku weko te amaje pê kiriye Guantanamo. Yanî niha behs tê kirin ku zarokên li wê derê, zarok 13 salî bûn, 14 salî bûn, êdî niha 20 salî ne. Êdî em bêjin yanî DAIŞekî fermî jê derketiye. Berê berê ana ji xwe bûye bûye ji xwe metirsî ne dibe metirsî ne di wan malbatê DAIŞ ew ê gilwê de bi cî bûne metirsî îro wek te anî ziman gelek zarok çêbûne evana wek bêjî cîlekî DAIŞî din e wê cîlekî din bê bê ava kirin û ev a metirsiya wî pir mezin e li ser li ser deverê ji ber wilo ez dibêjim Guterres bi vê metirsiyê baş yanî siyayê û dixwaze dixwaze ino ki çareserî bê dîtin ev dimîne li ser erêkirina dewleta çawa wê karibin vê pirsgirêzkê hel bikin bi rastî metirsî mezin e û zûtirîn wext demê bê ew ê belkî ji bin kontrolê derkeve. Gelek spas ji bo birêz Îsmaîl Reşîd, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye li ser beşdarbûna te. Spas.